Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 291. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, ve çend derse me behsa gunhê xîbetê dikir û ya muhafizekirina ezmanî, mû haş ezmanê xwe hebe û mû zeft bike û mû nehêle ştexaliya guneh bibêje. Em guhabî hedîsa 1525ê. Ve an Ebî Bekrete radiyallahu anhu ji Ebû Bekrete hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, enne Rasûlallahî sallallahu aleyhi ve selleme qale fî xutbetihî yewmen nehrî bî Mîna fî heccetil wedaa. Dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu weselam li xutba xwe de, xutbe xwend, xîtab însanan re kir, li xutba xwe de yewmen nehrî roja Eyda Qurbanê bi Mîna li Mînayê yanî li Mekkehê li herema Mekkehê li Mînayê fî heccetil weda heca wedaê de heca heca xatirxwestinê de yanî heca pêxemberê Xwedê ya ya dîvahiyê de li Mînayê û roja Eyda Qurbanê û li xutba xwe de pêxemberê Xwedê hûlî got, Inne dima'ekum we emwalekum we a'radakum heramun aleykum. Xwîna hewe û malê hewe û şeref û namîsa hewe heramun aleykum, ji hewe re heram e, yanî ser ser yek û di heram e, yanî mal xwîna her yekî ji hewe û malê her yekî ji hewe, şeref û namîsa her yekî ji hewe ji yên di re heram e, ke hurmeti yewmikum haza, ku çawa ev roja he, ev roja he heram, heram çawa, yanî Lazim e bêhurmetî û bêsiyanetî nê tê de netê neyê girtin. Çawa ev roja he muqedes e, ev roja he rojek em bijî muhterem e û divê hurme hurmeta wê, qudsiyeta wê neyê neyê perixandin, neyê îhmalkirin. Welî jî xwîna her yek şewe, malê her yek şewe, şeref û namîsa her yek şewe şiyên di re heram e. Welî muqeddes e. Fî şehrîkum haza li vê meha hewe de, fî beledîkum haza li vî bajarê hewe de ku Mekkehê de, Mekkeh e, ela hel bellextû. Vêca spehî guh bidinê. Min guh me min teblîx kir an na? Min teblîx kir, min ji hewe re got yan na? Hewe seh kir yan na? Yanî çawa ev roja he rojek muqedes e û ev heyva he heyva hecê ye malîme heyvek muqedes e û ev bajarê Mekkehê bajarek muqedes e welî xwîna her yekê ji hewe, malê her yekê ji hewe û irz û şeref û namîsa her yekê ji hewe ji yên di re welî muqedes in, muhterem in, lazim e dest nê dest lê neyê dayîn. Muttefequn aleyh. Ev hedîse he Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Hedîsa 1526ê. Ve an Aîşete radiyallahu anha ji dayika me Aîşe hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be qalet gotiye, Qultu linnebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme hasbuke min Safiyete keza ve keza. Bîjin min ji pêxemberê Xwedê re got dayika me Aîşe ji bo hewiya xwe Safiye hewiya Aîşê bî. Yanî ew jî jina pêxemberê Xwedê bî, Aîşe jina pêxemberê Xwedê bî. Malê me wextê bin hewiya hebû de yanî rikêb hev digirine û mesela em bijî em bijî qewî tehemula hev nakine. Min got yanî ew safiya hûlî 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 besê te ye. Yanî manayê bejna wê qut e, bejna wê kin e. Yanî min pişkê bejna dayika me Safiye, pişkê bejna wê qut qutik bî. Ha vêca ew ew Safiya bejin qutik hema bila besê te bi, bila ji te re bi. Ha hesbuke min Safiyete keza we keza. Qale ba'du ruwat vêca hin rawî dibêjine te'nî qesîreten yanî ew Safiya yanî qut bejna wê bejna wê kin. Feqale, vêca pêxemberê Xwedê hûrî ji min re got, Leqed qultî kelîmeten, te kelîmeyê welî got, lew muzîcet bîma'il behrî, heke. Keta nav ava behrê de lemezecethu yê şêlû bikira. Te ji te alîk welî guneh got, mesela halbukî gotiye çi? Gotiye bejna wê qut e. Ha, yanî ew ew safiya qutqutûk yanî bejna wê kinik besê te ye. Hûlî got vêca peyamberê Xwedê got te ji te alîk welî got heke biketa nav ava bikeve nav ava behrê de lemezecethu yê wê şêlû bike. Qalet, Vêca dîsa dayika me Ayşe dibêje, We hekeytu lehu însanen. Min jê re yanî em bêjî texlîta însankê kir. Texlît, min ser va kir. Ser însanê va kir. Min got welî hûlî diştexile, hûlî dibêje filan. Feqale Pêxemberê Xwedê hûlî got me, Ma uhibbu ennî hekeytu însanen we enne lî keza we keza. Hefqos, hefqo, hefqo malê dinyayê bidin me, min navê Ez ez texlîtê însankê bikime, ez ser însankê vo bikime, enî wey ka ez wey wî çêkime ka hûrî dikene, hûrî diştexil filan, ez texlîto yekê bikime û ez ser vo bikim, yanî min navê ez ser vo bikim welew ku ev qo ev qo molê dinyayê bibe ya min jî. Heh, tu bînî çiqo tiştik tiştik hesas e xwişk û birayên ezîz. Rewahu Ebû Dawûd we Tirmizî, ev hedîsa ha Ebû Dawûd û Tirmizî neqil kirine, we qale hedîsun hesenun sehîh, Tirmizî gotiye, ev hedîsa ha hedîsek hesen e û sehîh e. Yanî gura senedeke xwe hesen e, qenc e û ne zeîf e, gura senedeke xwe ya di sehîh e û saxlem e. Hedîsa 1527 Ve an Enes radiyallahu anhu qal, Ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu ve selam hûlî got, Lemma urice bî merartu bi qewmin lehum azfarun min nuhasin yexmişune wucuhehum ve sudurehum. Şêva e birîm yanî Cebraîl e birîm Mi'racê. Şêva e Xwedê ez ez bilind kirîm Mi'racê. Merartu bi qewmin ez ber hin însan re bûrîm lehum azfarun min nuhasin. Min nêrî neynûkên wa heyîş sifir yanî mifriq. Neynûkê wa heyîş mifir sifir. Yexmişûne wucuhehum rûyê xwe xermişînine. Bo neynûkê xwe yê bi sifir neynûkê xwe sifir yanî hêsnê sifir û rûyê xwe dixermişînine û we sudûrehum singê xwe dixermişînine, fequltu men haûlaî ya Cibrîl û got min got ev kî ne ey Cebraîl ev kî ne evên hû li xwe dikin, qale haûlaî lezîne ye'kulûne luhûmen nas Cebraîl got me ev ew kes in ew ê ku goştê mirova dixwin weke yamyama goştê mirova dixwin yanî çawa Yanî xîbeta wa dikin, we yeqeûne fî e'radihim, yanî ezmanê xwe dirêj dikin derheqê şerefa wa de, î'tibara wa de, qîmetê wa dişkênine. Ha ev yanî neynûkê wa sifr in, mifriq in û yê welî rûyê xwe dixermişînin, singê xwe dixermişînin, xwînî dikin. Xwedê me muhafize bike înşellah. Rewahu Ebû Dawûd, ev hedîsa Ebû Dawûd neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, enne Resûlellahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam hûlî got, Kullul muslimi alel muslimi heramun, Her tiştê misilmanî li ser misilmanî heram e. Demuhu ve irduhu ve maluhu, xwîna wî jî heram e, şerefa wî jî heram e, şeref û namîsa wî jî heram e, ve maluhu, malê wî jî heram e. Her tiştê misilmanî ji misilmanî re heram e. Heram e çawa? Yanî muqeddes e, lazim e tekil nebe, ne bi izna wî be. Rewahu Muslim, Ev hedîse Îmam Muslim neqil kiriye. Xwişk û birayên ezîz, bila vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.